Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min delal û hêja carkî dî jî di bernama Qurçika Tenduristiyê de el hember we me. Ez bêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi tenduristî bimênin înşela Xwedê Teala we ji tenduristiyê kêm nekî, we mehrûm nekî me jî înşela. Guhdarên hêja bernama me ya tenduristiyê îro di heqê xewê de ye. Car heye însan xewa wî gelik tê, car heye xewa wî nayê. Bêxewîtî jî zehmet e, ku xewa însan jî neyê zehmet e, ew jî nexweşîk e. Bêxewîtî ji ziwabûna mîjî çêdibî. Însan ku bêxew dimênî mîjiyê wî ziwa dibî. Û ji bêxewîtî car heye îngo însan dîn jî dibî. Dînbûn jî ji bêxewîtiyê çêdibî. Xewa zêde jî ji xwe ne baş e. Xewa zêde jî ji xwe ne baş e. Xewa zêde jî rizqê însan kêm dikî, laşê însan giran dikî. Xewa zêde jî weke hûn dizanin hemû nexweşiya zexelîtiya, giranbûna, qelewbûna. Belê. Vêca tiştê ku xewê tênin çin a, ez ê wê ji we re bêjim. Yanî însankî ku xewa wî neyê, belkî jî hinek damarê mîjê wî na, ew ê ku zanê 365 ra diçine ser mîjî. Muheqeq hin ji wan a ya xitimîna ya ji kê belkî jî pûç bûna. Ji ber wê hawê nikarî rasî. Veca malûm e ew ji kê bi xwarina tedawî dibî. Tedawiya wê çi ya? Yek serî de dohnê kundira. Dohnê kundira bixwin, di pê çavê xwe bidin, kevçîkî bixwin, wê xewa we ê. Yek. Ji xeynî wê jî dohnê emenekşe bitkî heye, bitkî heye, geya ke, nebatat ke. Bi erebî benfeseca, bi tirkîya wê menekşe bitkisî. A. Ew jî kê, dohnê wê jî kê xewê tênî û çî dîtiranê wextê xewa we nehat, av ne germ ji xwe re hazir bikin bikine firaqê, lingê xwe bikine navê, wê dîsa nê xewa we ênî. Wê dîsa xewa we ênî. Ji xewê re çi dî baş e? Parpar. Parparê jî bixwin, ew jî ji xewê re gelekî baş e. Parpar. Belê. Parparê hem bixwin hem jî hinkî wilo bikin bin balgihê xwe. Hiçikî bikin bin balgihê xwe wê xewa we ênî. Benî şike, benîştê zer. Benîştê zer. Bêhn bikin ne ku hûn biçûn. Tebî hûn bicûn şine dî re jî kê cûtina wê baş e bes hûn benîş bicûn di mal de bicûn li derve necûn. Cûtina benîş di nav civakê de li derve wilo civak baş nabînî. Baş nabînî. Ne ne exlaq, ne tebîetek, terbiyeke baş e jî kê. Belê. Benîştê zer bêhn bikin ew jî wê xewê ênî. Tişkî dî jî heye. Ev fistiqê erdê hene fistiq. Fistiqê erdê ew jî xewê tênin. Fistiqê erdê ew jî xewê tênin. Mezena zeferanê û sêva wilo bêhn bikin bidine ber pozê xwe ew jî wê xewa we ênî. Belê. Wextê ku we zeferan nava vê de kelan we serê xwe kir wê xewa we ênî. Wê xewa we ênî. Efyon jî kê însan dixewe dibî. Efyon. Dar keya bi tirkî dibe sixla axacî. Sixla axacî. Got hûn çûne cem extarcîya we got sixla axacî li cem wane heya. Wala çi ye jî nizanim ama kitêb dibê sixla axacî. Belê. Hem bêhn bikin wêna û li ber serê xwe jî deynin wê hûn ê zemanekî dirêj hûn ê razin hûn ê xewka rehet jî kê kin. Ji xeynî wê jî kê guhdarên hêja kafûr heya. Kafûr li cem extarciye li her deverê heya. Bêhna wê gelekî xweş e. Kafûrê bêhn bikin, bêhna kafûrê jî xewa we tênî mîjî rehet dikî. Ew bêhna wê na weka hilma guherî ser mîjî, hilmeka xweş diçî ser mîjî, mîjî însan rehet dikî, însan dixewve dibî. Kafûr tişkî spî ye weke şekir e bes gurover e. Gurover e belê û lo tifiridî nav desta de. Tifiridî. Ji xeynî wê najîkê guhdarên hêja şîr jî xewayekî tênî. Şîr jî xewayekî tênî. Ji xeyrî wê jîkê çaya hîroyê bi tirkî dibe hetmî. Hetmî çayê ew jî kê xewê tênî. Û Kekik. Kekik ji kê xewê tênî. Kekik ji kê xewê tênî. Ji xewê re kekik ji kê baş e, çaya kekikê vexwin ew ji kê qence baş e. Ji xeynî wê ji kê şîr. Şîr vexwin şîr jî xewê tênî ema dewê tirş xewê dibî. Dewê tirş xewê dibî ema normal şîr qedehek şîr vexwin wê xewa we ênî. Ev tiştê hana hatina tecrîbekirin alê hekîmtiyê hekîma bi cara tecrîbe kirina li ser nexweşejikê Tecrîbe kirina. Ez rastî ji we re bêjim, gelek jî wilo tên cem me dibê xewa me nîne em nikarin razin, em va tişta ji wan re dibêjin. Ne hemû çika hinek a. Ji vana em ji wan re dibêjin. Paşî li me digerin yan tên cem me dibê Xwedê ji we razî bî. Wela me wilo kir êdî em dirazin. Êdî em dirazin. Yanî spasiyê xwe jî ji me re têne ziman. Xwedê ji we jî ji wan jî razî bî. Bes bêxewîtî jî tiştekî zehmet e. Ev ê na jî zanibin. Yanî her tişt ne kêm û ne zêde. Ne kêm û ne zêde. Xew jî wilo. Xwarina zehf kêm bixwî tê ji taqet kevî, te zêde xwar tê şîşman bî, tê qelew bî, hişê te çî wê eqlê te çî, tê zexel bî, tê giran bî, tê şîşman bî. Te kêm jî xwar tê zeîf bî, tê ji taqet kevî. Hemû tişt wilo, xew jî wilo. Xew jî wilo, xwendin jî wilo, hemû tişt wilo, her tişt nîve nîv. Ne kêm û ne zêde, ne kêm û ne zêde gotinik heye dibê bera ne goşt bişewitî û ne bis bişewitê, ne bistê bişewitê ne goşt bişewitênin. Ê go wilo xewl wa biherimî bi roja nerazin yanî êşa bêxewîtiyê li wa pêde bibî yek. Gere zêde nefikirin. Zêde pey dinyayê nekevin. Zêde duşunca zêde xewê dibî mîjî ziwa dikî. Ya ma hûn ê singê dinyayê kutin. Ya hûn ê milê xwe kin. Ya hûn ê xelas kin. Heta bi ku çû ber heta bi herê. Pey nekevin ji xwe re nekin derd û qeht. Yek ya di dua. Cîma jî xewê diherimênî. Cîma yanî cinsî munasebet ew jî kê xewê dibî. Te'b jî, betilandin jî ew jî xewê dibî. Însan ku zehf bibetilî xewa wî na jî kê nayê ya jî xew lê diherimî. Belê. Guhdarên hêja bernama me Qurçika Tenduristiyê îro jî heta vê derê bi tenduristî bimênin, bi aramî û bi aşîtî û bi silametî bimênin înşellah. Haş xwe hebin, xewa xwe jî muqayet bin. Xew ji xwarinê girîngtir e ji însana re. Yanî însan bê xwarin bimênî zêde zû zehf nakevî ema bê xewma dikevî ji ber wê hawê li xewa xwe pir muqayet bin. Li xewa xwe pir muqayet bin dahêdê bi xatirê wa.